Belê. Ez ê mesela Arûnî Reşîd û Cafer û Sitilzibeyde pîreka Arûnî Reşîd ji we re vêm. Cafer jî birayê Sitilzibeyde yê bûrayê Arûnî Reşîd. Divê Arûnî Reşîd pirî ji Sitilzibeyde hez dike, bi ceweta wê ji Cafer jî hez dike, çiqa zireta Cafer heye tevî dike îşa. Divê kî ma kî nema, divê wele eqrebakî wî heye, malatî xwendiyê lê merivekî feqîr e, malatiyê jî nake ew mayê feqîr, divê wî jî bibin meaşî wî baxlamîş kin, bidin ber baxçê min, xas baxçê min. Divên temam. Divê Arûnî Reşîd bê Cafer jî îdare nake li dîwanê. Xwak wî heye piçûk e bê wê jî nake. Divê xwa wî hinekî mezin dibe ji malê xwe re dibê mala ez bê xwa xwe jî îdare nakim, bê Cafer jî îdare nakim. Xwa min li Cafer mar ke hetanî ku bi ser riya xwe ve bû bira nezera her da ji hev re heram bûye ez pê gunehkar nebim ez gazî wan dikim tînim dîwanê ba xwe û wê wî çaxî gava bi ser riya xwe de çû xwa min wê Caferê wê berdin dibê temam dibê xweyê li Cafer mar dikin. Divê mar dikin zeman tê de derbas dibe xwa wî jî zane ku lê mar kiriye. Divê xwa wî zane ku mesele îşev wê here kîja oda xwe. Ka ba pîreka xwe yê cariya xwe yê cariyê wî pir in pîrekê wî. Divê xwe Harûnî Reşîd diçe wê odê bi milê wê pîrekê digire davî derva û ew di odê de dimîne. Divê Cafer tê tê oda xwe diçe nava cihê xwe ew wisa zane ku pîreka wî ye. Diçe li vîna xwe dinihêre bi Xwedê Ev pîrek qîz e. Divê xwe paş de dikişîne. Divê ya cariyê min î qîz nemabûn. Divê wela ez jina te min xwe Harûnî Reşîd tim qe xusa neke. Em li te mar kirî me. Divê gazî dikin Sitilzibeyde. Divê wela hal û mesele ev divê Sitilzibeyde divê qet telaş nekin nahêlim kes pê bihese. Cariyek Sitilzibeyde heye ew pê dihese. Zeman pê de diçe, divê ev cariya Stilzibeyde xetakî dike, Arûnî Reşîd seh dike, divê wê bavî jin zîndanê. Divê vê cariyê davîn zîndanê. Mehek, du meh zîndanê de ev carî perîşan bûye. Rojekê di ber pencera zîndanê de divê Arûnî Reşîd derbas dibe, divê ev carî divê Arûnî Reşîd tu milûkî, tu merivkî mezin î, min xetakî kirî, ez qewraşa we me, min efû ke. Divê dêlik wela efûkirina te tune, tê bûya wey geber bibî herî. Divê qewraşî divê çima qey min ji xwe te xerabtir kiriye. Arûnî Reşîd divê xwe min çi kiriye, divê wela hal û meselê xwe te ev. Divê Harûnî Reşîd pirî aciz dibe, divê Cafer û zireta Cafer çi heve gazî celatçiya kin ji serî kin. Serî wan dikin. Celatçî bi nava wan dikevin. Kî ma, kî nema? Divê wela baxçevanê te ma. Ew jî eqrebayê wî bû, ji eşîra wî bû. Divê celatçiya Ku wê herin serî wî jê kir min ev ji bîra kir, divê rojekê pêşiya vê olayiyê Arûnî Reşîd û Cafer diçin nava baxçe. Çin ser hewz ku wayê darek sêvê sê heft sêv li serê hewz sêvê ne, kêleka hewz. Divê baxçevan jî pirî şerm dike ji Arûnî Reşîd. Darek hêjîrê li seriya hewzê divê diçe xwe di nava dara hêjîrê de vedişêre. Divê Harûnî Reşîd, divê Cafer, divê ha, divê bi Xwedê baxçevan nexuyane. Pir xweytî li baxçe kiriyê, eyer bihata çi bixwesta ji min min ê bidayê. Feqet nexuyane, nizanim li ku ye. Ê divê wela milûkê min e nizanim li ku ye. Vayî em gazî jî dikin nayê. Yaw divê vê. Terhiya sêvê, sê hef sêvê delal serî ne yek ji min re, yek ji te re, yek ji Sitri Zibeyde re. Em ê çawa biçinin? Em her serê sêvê sêvê bişkî. Ê divê bi Xwedê milûkê min e nizan. Divê were piyê xwe bike kembera min, kembera paşatiyê li nava wî ye. Û piyê xwe deyne ser hustê min, tê bigihîjeyî her sê sêva biçin. Divê Cafer piyê xwe dike kembera wî, piyê xwe datîne ser hustê wî, divê baxçevan ji nava hêjîrê dipetike, qîrîn jê diçe. Divê Arûnî Reşîd tu milûkî, te gava dinê sozek da te got, Baxçevan çi ji min bixwesta ya min ê bidayê. Divê erê. Ê divê ez tu gerek kaxezekî ji min re çêkî, mor û îmzekî ku ene tiştekî Cafer im. Yahu divê însan dilê min de şîrîn bin wekî Cafer. Tu çima wisa dikî? Divê heyra te ji min re gotî, ez jî vî dixwazim, hema Harûnî Reşîd kaxezekî li tîne mor û îmze dike, divê ev baxçevan ne tiştekî Cafer. Îca gava ku fermanê Cafer radibe, divên kî ma kî nema divê wela baxçevan ma, divê herin wî jî bîn ji serî kin, herin serî wî jî jêkin. Divê sê heft celatçî diçin, xwe celatçiya nas dike, divê we xêr e, divê qê tu nizanî fermanê Cafer û zireta Cafer, eşîra Cafer rabûye, milûkona ceza kiriye, em ê te we ji serî kin. Tu jî eqrebayê wî hatiye, em ê te jî bikujin. Heyra divê Xwedê zane ez ne tişkî Cafer im. Guru çawa tu ne eqrebayê wî yî? Destê xwe tavî cêba xwe derdixe kaxezê Harûnê Reşîd. Divê heyra viya ne kaxezê Harûnê Reşîd e, mor û îmzê wî nînin. Ez ne tiştekî Cafer im. Qardeşim ku hûn ji bo Cafer min serê min jê kin, serkê min jê nekin. Divê celatçî li hev difatilin, divên heyra Xwedê mor û îmzê Harûnê Reşîd in. Divê nakujin. Divê were divê ji hev re dêm Xwedê em bikujin, pawê ev kaxezê derê. Divê milê wî digirin tînin Harûnê Reşîd divê we çima serî wî jê nekiriye? We wî sax aniyê ba min divê heyra kaxezek pê re mor û îmzê te lê ne. Ku ne tiştekî Cafer e. Wila me ji vê bonê newêrû wî jê kira serî wî. Kaxez di desta divê wila rast e min jê re çêkirî. Pekî divê baxçevan te çi zanibû ku ev ro li pêşiya Arûnê Reşîd e? Divê milûkê min ku însanek min xwendiye di tarîqa dinyayê de gava qewm ji heddê xwe derketibin di dewra pêxembera de tofan bi wan dihatine. Însanekî bêesil ku rabû bi pêlistê mezinê xwe kiribe, felaketê mezin li pêşiyê bûne. Min viya di kîtaba de dîye. Wela gava min dî ewî piyê xwe kir kemera te da ser hustê te, min got wela Cafer pêl hustê mezinê xwe kir, Xwedê wê fermanê wî rake. Wela divê teqlî, divê serî wî jê nekin wela min ev wek dayê. Îca vêga nexweşîn û bela û tofan û bi meriv de tên binê ne bi me bi tenê de hatiye, bi dinyayê de hatiye. Gere meriv şikir bike ji Rebbê xwe re. Û meriv bi xebera van lîderê dinyayê tev zariya dikin, tev hêviya dikin, divê di hundirê xwe de bisekinin. Tev ji bona me ye. Ka hetanî Xwedê çawa dike? Ova min ev mesele jî ji we re got, bi xatirê we têm çavê we, kêl vê vîdeoyê guhdarî ke, silav û hurmet têm jê re. Bi xatirê we. Şev baş.